Hê tav de neketiye çi ser îşê xwe 8 saet şixulin a wekî dî şayzingîn halazîn dît fazîn da. Razîn ba. Erebe sor dibînin sekinin. Kesk di dûr de tişê ya. Çekê hevalê me hebû Free zone. Ji dibêje free zone. Me bar barbecue çi bir Nizam xalu çi ye? Kebab, kebab. Me ji xwe re kebab çê dikir. Kes li Almanya çay venaxwe ya. Ji navê cappuccino heye li mala? Latte, americano. Yani tu nikarî wila kamera deynî sikaka. Tu nikarî heyata ew sîstemê dewleta jî ser wir. Nikarê tiştê wa TC kî binika. Mektûb. Hayzir ji Şafrayze. Hû. Ew Bahnhof hene nava bajara de. Bahnhof, dibare dibêjine çi? Bahnhof. Ji Kurdistan xalu. Ava trêna siyasun. Ticket a lê dixin. Ji navê ticket. Ticket çi bû ji navê li vara ticket? Xalu ji navê ji Kurdistanê ticket. Bilet bilet. Ji navê Alman şoxolat dibare tu nabînin. Lidl. Market. Xoşim dû şay şom. Xoş tu bilîm şay şom. Yani belgem rast keno. Bajarê wa jî tev nîzîkî hevdîne. Ew ji merkeza bajara digoşte city. Nîv city, nava city, istasyon ji wir çine we, ji wir çine ve, ji wir çine ve. Tev istasyon, tren. Xalu ev Alman ew kê çi hat bêjin ya te serê me ga. Ha, Firazingo se be çölan ji xalê xwe re. Tamam. Ama te behsa Almanya çê dike hêla qayla. Baş xwelata ji cîrana re be.